Piştî ev êrîşê ku di demê dawî de li navçeya Şêxler hatin pêkanîn, şaredariya navçeya Qinê hate rawestandin. Lê piştî hewldanên mezin ji şaredariya bajarê Kobanê careke din îro ji nû de şaredariya navçeya Qinê tê çêkirin û sererastkirin û paqijkirin. Careke din ev şaredarî wê bikeve xizmeta gel. Niha bi me re Hevserokê Şaredariya Kobanê destpêkê dest û keda we sax be. Ji bona vê yekê hûn haziretiyekî çawa dikin ku careke din ev şaredarî bikeve xizmeta gel? Spas ji bo we û ji bo Qenala Ronahî. Niha piştî ku demekê em bibêjin navçeya Şêxler taybet Qinayê bûbû xeta cebe, careke din ê niha li vê rikê Şaredariya Gel a Qinayê xwe bi rê ve dibe û sîstema xwe yê paqijbûnê û adinê berdewam dike û wekî Şaredariya Kobanê jî îro ew jî hatine alîkariya wan bikin li vê rikê wekî dîmenan de tê xuyakirin ku em karin car din li vê rikê xizmetê pêş bixin. Li her derê ku gelê me hebe li wê rikê wê şaredarî me karê xwe berdewam bikine û sîstemê me wê wekî berê me şaredarî xwe bi rê ve bibine. Keda we sax be û her hebe. Sax bî, spas ji bo we. Dîsa jî navçeya Qinê bikeve xizmeta gel dîsa jî bi rengekî nû, bi xebateke nû, bi xebateke mezin bê berdewamkirin. Çi ji bo xelkê dibêjin? Destê we sax be. Wela em paqijî alemê dixwazin. Em dixwazin belediyê me Kobanê yên dişxwele yanî xweş e elhamdulillah em xizmetî gişkî ne em arkarî gişkî ne em her tiştî amade ne. Ê belediyê Kobanê ne em hatin derdorê xwe yanî xizmetê gişkî ne jî em her karî jî amade ne em her tiştî jî amade ne û em dixwazin milet gî paqijê jî her kes vegerê malê xwe jî bi selametî bê û îşellah tiştek jî çênebe.